Ez Enter Îsa Ebdullah me yê Berniyas Mele Enter Badînî. Ji dayikbûyê 1980 me. Min li seretayî li Akrêya xwendî û dua nawendiya Mele Ehmedî Îmam hel Akrê, Qutabxana Ayînî li Mizgefta Mezin ya xwendî. Ku em feqî bûyn, elhemdulîlah me dest pê kir, îmametî me kir. Piştî hingî min diplomî şiyahînay yanî li mehedê li Akrê ku dibêjinê Mehed el Eîmme wel Xuteba min temam kir. We piştî hingî min xwendina bekalorîsîş temam kir li sala 2021 perwerda îslamî Zankoa Duhokê. Ez wek mamostayekî ayînî û gotarbêjek min dest bi gotarbêjê kiriye li 2007 heta 2016. 2016 cara sê bû ez hatiye ladan. Wa yanî tu wa sala da sê ca ez ê hatiye ladan. Carekê sê heyv û nîva çar heyva kêşa, carekê yek xutbe, carekêş eve cara exîrî ku 2016 bû ez hatime ladan heta nûke çunke me peyva heq bi xelkî radigehan we em dijî evê zulm û fesadê bûn bi rastî eva ku tête kirin rexê deselatê ve me dijatiya evê fesadê kir we me dijatiya vê zulmê kir we waş bir miqabil dijatiya me kir. Heta du ca ez hatiye desteserkirin rexê vê deselatê ve we çendîn cara yanî em ê hatine daxwazkirin ji layê ewqafê û rêveberiya ewqafê û wezareta ewqafê û rêxrawê û navçeyê û liqê yanî el asayîşê û el parastinêş em ê hatine gazîkirin û gelek ca tehdîdên me hatine kirin we em ê eziyet dayîn zor we dijatiya me gelek hate kirin bes em tenezzilê li vî mebdeî bikin. Belê elhemdulillah me tenezzil nekir we em berdewam bûyn. Ew kesê dike hink mihariba mela zana dikin, ew melayê zanayê di heq bêj ke rastiyê û diristiyê dibêjin û milkeş nabin bo batilî, bizanin hink yê eziyeta Xwedê û pêxembera den. Belê elhemdulillah piştî ladanêş me em nerûniştîne xwarê me kol neda belku em her berdewam bûyn el ser peyama heq û ser peyama îslamê el ser kanalê bangewas berdewam e bernameyê hebî el radyoa berdewam me bername yêt hebîn we el torêt komelatî elhemdulillah me berdewam Axiftinê xwe yê tebîn, me peyamê xwe yê tebîn li ser evê îlhad û fesada ku tête kirin ji layê hindek kesa ve û hindek kenala ve û hindek hizba ve dijî dîn û we eqîda evî miletey. Ev kitabe şo danay taban bê masdar bê masdar yani.